Hêvîdar ev cihê niha ku em lê ne wekû yekem dezgeha mîdyayê em li vê derê amade ne. Yanî ti dezgehekî dî ya mîdyayê nikarîbû derbasî nava tax bibe ji ber ku ew grûpa ferq û cudayiyê nake. Dema ku yanî çend saetên sibêdê ku me dixwest em romalê li vê derê bikin çend guleyekê wan bi aliyê me de jî hatin. Yanî ew grûpa ferq û cudahiyê nake. Fe ji bo yekê ev ne kesên rojnamevan ne kesên sivîl heta kesên ku bi ser hikûmetê ve jî bi rengekî bê ku hesabeke derbasî nava vî taxê nabe ji bo silametiya xwe. Wekû dezgehên medyayî me yekem dezgeha medyayî ne li ser yan jî li Li cem ev cihê ku destpêka şer bû em lê amade ne hêvîdar. Belê, dilxwaz ew aliyên ku şer dikin hejmara wan diyar e gelo çiqasî qerebalix in? Dema ku Sûrî hate rizgarkirin gelek grûpên çekdar hebûn. Beşek ji wan tevlî Wezareta Bergiriya Sûriyeyê bûn lê beşekî dî tawa ku niha re zamandî nedaya digel Wezareta Bergiriya Sûriyeyê bê. Yanî ew kesên ku şer dikin wekû hejmar rastî ne diyar e bes diyar e ku grûpekî mezin e ku bikaribe şer li çend cihekî bike hem li Ceremana bike hem li Eşrefiyet Sahnaya bike û hem li Sahnaya bike yanî dibe ku grûpekî amadekariyên xwe kiribin grûpekî wilo hejmara wan baş bê ta bikaribe vî şerê fere bike ji bo ku Ceremana hejmara akincî wê nêzî 2 milyon kesî di nava Ceremana de heye. Ev taxê Eşrefiyet Sahnaya du taxên bi heva girêdayî ne Sahnaya û Eşrefiyet Sahnaya taxekî gelekî fereya cografiya wê gelekî mezin e. Ev grûpa ku derbasî bû yanî dilê wan de heye ku kontrola tax bikin. Fe diyar e ew grûpa ku niha şer dike grûpeke hejmara wan baş e yanî bes wekû hejmar çend kes in. Ew zanyarî li ber destê me nîne hêvîdar.